Eûzû bîllahî semî'il elîm mineşşeytanirrecîm. Bismillahirrahmanirrahîm ve bihî nesteîn. Allahümme ya müyessire kulle asîr ve ya men la yehtacu ilel asîr fe inne teshîlel asîrî aleyke yesîr sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil xeyri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Lê malûm e Seydayê min ê Mela Ebdulbaqî Rahîmehullahu Teala rehmeten wasî'e kîja dersa bidana di serê wê dersê de vê dua hanê dikir. Hê ders bi dersê dikir. Îja ev dersa 37 ye ji kitêba El Fewaîdu'd-Diyaiye li se ku di nava feqiya de meşhûr ê bi Mele Camî. Xwedê Teala dewama wî jî înşallah bike nesîbê me. Û we nehû muslîmîye muslîmîye ev etfun ala qewlihî keqadin. Tedî êb i'rab me got ji bo îstîsqal be ne? Ji bo îstîsqal ew wekî çi? Me got wekî qadin û wekî dê wek qadin di halê ref'e û cerrê de. Di halê nesbê de tê me got fethe xefîfe ve nesbuhu zeher ve ref'uhu yunwa keza eyden yucer çawa ku di elfiyê de were qal dikir. Îca dibê we nehwu muslîmiye malûm e etfun. Etf mesder e ji etefe ye'tifu bi mana me'tûfun. Yanî mesder cara bi mana îsmû fail tê, carna bi mana îsmû mef'ûl tê. Wek xelq bi mana mexlûq. Etf bi mana me'tûf. De me'tûfê li ser kur e, li ser ke qadin. Tevî kafê. Dîqat bike, sebebê ji xwe ku ev ya tesrîh kir pê, ku got etfa li ser ke qadin e, tedî meriv heye belkî zem bike ku ev jî mîsalek e, ê mîsal etfa bi ser mîsalê va be. Tiştê ku daxilî ser mîsalê bûbe, Ne muhîm e, nayê îtîbar kirin. Yanî etfa bi ser qadin va ye. A ji bo def'a vê zanna hanê te dî dibê ev ev nehwê muslîmiye e etfa bi ser ke qadin va ye. Çêbû înşeallah. Ava murad bi nehwê muslîmiye Murad bi nehwê tedî yanî muslîmiye û nehwê wê e gavê ku nehw daxilî ser tiştekî bibe esas bi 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 tersê wê tête îfadekirin. Nehw filan tişt yanî filan tişt û nehwê wî û şibhê wî û mîslê wî erê exewatê wî. Ha, îca ku dibê nehwê muslîmiye, îrade kir bi êwek muslîmiye cem'a muzekkerê salim ku mudafê bi bal ya'a mutekellimê nebe. Ku mudafê bi bal ya'a mutekellimê va be. İnşallah çêbû? A qesd bi nehwê muslîmiye ew e. Ew cem'a salima ku mudafê bi bal ya'a mutekellimê. De îca me got etfa bi ser ke qadîn vayê. De merfû'en dibê ew mensûb e. Abdulgefûr wer dibêje. Çi merfû tu bixweyînî, çi mensûb bixweyînî. We nehwû we nehwe. Hate fehmkirin. Hem di halê ref'ê de hem di halê nesbê de. Yanî îhtîmal dixwaze çunkî tu bibêjî ke qadin yanî hale kewnî ke qadin merfû. Were ye. Ha ha. De merfû be bibe xeber ji pêş mubtedakî mehzûf. Bibe xeber. Ku merfû be, bibe xeber ji pêş mubtedakî mehdûf be kalê. Ku divê mensûb be îca, mensûb be, wê çaxê dibe sîfet ji mef'ûl û mutleqekî mehdûf re kalê min. Ne bavo. Îhtîmala wer dixwaze û îhtîmal dixwaze ku hal be jî kalê min. Dare. Yan daha rastî wî ev her du daha çêtir in. Merfû be xeber ji pêş mubtedayê mehdûf re, mensûb be sîfet ji mef'ûl û mutleqê re kalê be. Mef'ûl û mutleqê mehzûf re. Yanî hal û kewnê nehwê ne hal û kewnê nehwê ê nehwê merfû we ya mensûb. Tey li gora muwafeqeta me'tûf û eleyhî. Çawa me digo hal û kewnê wî Tê wek qadin. Erê. A ev jî hal û kewnê wê ê ku ji bo îstisqal yanî. A ew ya wek wekî nehwê ê muslîmî ye kalê min. A de nehwe nehwî. İnşallah çêbû. A demekî hem merfû dikarî bixweynî hem mensûb bixweynî. Ne etfa bi ser qadin vaye ha. Ne etfa bi ser qadîn ve ça berê jî bi îşaret kir. Dibê çunkî îd lew qusîde hîneîdîn bî nehwî bî lefzî nehwîn temsîl û teqdîrîl î'rabî ji xwe kane mustedrek. Eger bê qesdkirin wê gav wê gav yanî ku etfa bi ser qadin ve be. Yanî bê qesdkirin bi lefzê nehwî temsîla Teqdîra i'rabê, ê ku i'rab tê de muqedder e ji bo îstîsqal, ew ê şex ji xwe kane mustedrek e. Ev nehw dibe mustedrek, dibe zêde. Çunkî ke li ser me'tûfê me'tûfa aleyhî heye kalê min. Ne, dibe li îfadetil kafî îyahu. Ew kafa ser me'tûfa aleyhî ji xwe ev ya îfade dike. Bo kalê min. Îca divê welew quside bî kewnul lezî cem'en salîmen bil wayî wen nûnî mudafen îla ya'il mutekellîmî. Çawa ku me pêşî wergone, me got murad bi nehwê muslîmî ye ew cem'a salima ku mudafê bi bal ya'a mutekellimê va be. Eger ev ya bê qesdkirin ji xwe, divê lem yuhtec eyda îla zikrihî. Nare, dîsa îhtîyac bi bal ku em nehwê zikir bikin namîne. Çunkî îz leysel mexsûdu fî temsîlatî xesûsiyetel mezkûrat. Çunkî meqsûd, amac, hedef, armanc ji temsîla tê mîsala bînî ji hinek ehkama re xesûsiyeta yanî wan mîsalê ku têne zikirkirin nîne kalê min. Xesûsiyeta wan nîne ne. Belkî bel yuradu El-mezkuratu ve edrabuha. Ne? Ve emsaluha. Ve eşbahuha. Ev têne qestkirin kalê min. İnşallah çêbû? Ê divê welî da lem yucme beynel kafî ve nehwîha. Tê ji ber wî qasî divê nayê cem'kirina beyna nehwê, kaf, nehwê û kafê. Tedî heta Se'didînê da. Tedî belkî tê bîra we. Behsa hesîbe yehsîbû. Digot nehwe hesîbe yehsîbû we exewatiha. Tê exewat jî mana mîsil. Ha îca di wir de tedrîcê de tanî cewabek awha dida. Digot nehwe îşaretê bal efradê zêhnî vaye, exewat îşaretê bal efradê xaricî vaye. Belkî ez bi eksê jî dibêjim. Yanî nehw îşaretî ya îşaretê bal efradê xaricî, emsal îşaretê bal efradê zêhnî. Lê ew teqdîra ewel daha çêtir e. Nehw îşaretê bal efradê zêhnî, he, exewat ya emsal, he, îşaretê bi bal efradê xaricî ba. Lê ji bo xatirê ku zêdeyî dûr de nê çênebe. Loma mecbûr diba ku war bêje. Yana yanî hate go nehwê vira û em he îstîxna dike ji pêş emsalê kalê min. Di vir de jî îhtîyac weşa bal lefzê nehwi va nediba. İnşallah çêbû. Yanî qest kîja be jî ji van her du hedef kîja be jî wek van her du hedefên me go îhtîyac her bi bal lefzê nehwi va tune kalê min. Ê madem ma çê Dême nehwu ma me'tûfê li ser çi? Li ser ke qadê. Tevî kafê ha. Ser ke qadê. De ya merfû ya mensûb. Ya xeberê mubtedayê mehdûf ya jî sîfet mef'ûl û mutleqekî mehdûf. İnşallah çêbûne. Aa. Ev were. Belê qurban. Yani teqdîrul i'rabî lil istisqalî. Tedî ev teqdîra i'rabê Ji bo îstîsqal erê bavê min. A teqdîr el îstîsqal qed yekûnu fil i'rabî bil hereketî. Carna dibe di i'raba bi herekata da. Erê. O carna ve qed yekûnu fil i'rabî bil hurûfî. Carna jî dibe di i'raba bi hurûfa da. Wek mîsala paşê. Nehû muslîmîye. Muslîmîye. Ama bi xîlafî teqdîr li i'rabî li teezzurî. Bi xîlafa i'raba ji bo teezzur. Fe innehu muxtassun bil i'rabî bil hereketî. Ew ya xasê bi i'raba bi herekata bû. Tê çawa ku me di berî vê dersê de derbas kir. Erê roniya çavê min. Tê wek îsmê ku mudafê bal ya mutekellimê va were ye. E îsmê ku mudafê bal ya mutekellimê va be. Ala kulli hal ew ya te dî digo di her sê haleta da jî i'rab teqdîrî ye. Muteezzir e hatina i'rabê li serî. Zuhûra i'rabê li serî. Çimkî meşgûlê bi wê hereka te dî ma qeblê ya ê ye. Ya dixwaze ku ma qeblê yê meksûr be. We netîca viya fehm kir karê min. Yanî kurtê wî ku dibe yanî gaya musennifê ji vê gotina hanê ku tembîha me bike, îqaza me bike û yarî bike ji me re ku teqdîra i'rabê ji bo îstîsqal du new e, du new e ne were. Aha û a ku ji bo teezur new'ek tenê ye. A ê i'raba ji bo xatirê tê teqdîra i'rabê ji bo teezur ku me got new'ek ye ew sirf di i'raba bi herekata de ye were ye. Ê ku du new'e tedî ku me got i'raba a ku ji bo îstisqal du new'e. Tê jî mîsalê wî jî wer hate fehmkirin. Demekî hem di ê i'raba bi herekata de tê, hem di ê i'raba bi hurûfa de tê kalê min. İnşallah çêbû. Yanî ulema li ser vira gelek xeber daye gelî biradera. Mesela hinek alima gotiye toplamê ew tiştê ku i'rab tê de teqdîr dibe. Yek jê ew îsmê ku mudafê bal ya mutekellim e. Ê di dua îsmê meqsûr. Îsmê meqsûr. Fetawana. Erê mesela ê sisêya muddexem. Tê herfa ku bê deximkirin di yeka di de. Ew jî i'rab tê de muqedder e ne were. Ê i'raba mehkî. Mehkî. Lê ew ya tê i'rab teqdîrî ye. Menqûs, îsmê menqûs. Ne? Ê nesba wî zahir e ema di halê ref'e û cerrê de. I'rab tê de teqlîdî. Ê ku mewqûf û eleyhî. Tê li serê disekinî. Ê ku li serê bê sekinandin ew ya jî i'rab tê de teqdîrî ye. Û ê ku muherrekê bi hereka îttîbaê be. Te dî mesela elhamdulillah. Te dibê elhamdîlillah. Elhamdî lillah. Ne wer jî dibê ji bo hereka dalê dikî tabi'ê hereka lamê. Elhamdîlillah. Dibê ew i'rab di wir da jî bi xwe tê de ew kekalê bin. Teqdîrî ye. Yani o dibê ê ku miherek be bi hereka neqlê. Mesela lil melaiketi scudu. Lil melaiketis cudu. Lil melaiketis cudu. A ku ji bo neqlê. Ê ku mesela hereke jê çûbe hedfê, tu dî mesela derbû mîsal em bêjin. Dibê e'til qewse barîha. Ne were kalê min. Tabi'ê mebniyê. Tabi'ê mebniyê dibê ew jî i'rab tê de teqdîrî ye. Erê kalê min. Ew tabi'ê wê ku tehemil bikî ser lefzê wê ha. Tehemil bikî li ser ê lefzê mebniyê. Û ê cerra cewarî cerra cewarî. Canî be tûrî ey menî. Ku jê dibe mecrûrê bi cera cewarî. Di wana de jî î'rab teqdîrî ye roniya çavê me. Yanî ulema ev vanê ku me gotin ka dike çend heb winê paşê bijimêrin di van ciya de î'rab teqdîrî ye birarê ezîz. İnşallah çêbû. De ev ev malûm e belê demek ki ew muxtesê çi i'raba a teqdîrî ya ji bo teezur ew me got xasê i'raba bi herekata ye kalê. Erê wek esen wek xulamî were evana da. Ji bo teezurê karê. Yek elîf qebûla herekê ji xwe nake îsmê meqsûd û ê maqeblê yê ji xwe meşxûlê bi hereka maqeblê yê ye. Lê belê ev ya di her diya da ji tê karê bin. Bo hem di ê i'raba bi herekata û hem ê i'raba bi hurûfa. Ê ev muslîmîye ref'an ref'an ne were. Dibê yanî teqdîrul i'rabî fî nehwî muslîmîye înnema huwe fî haletir ref'ê. Ancax û ancax di halê ref'ê feqet bi tenê kalê. Çêbû? Yanî i'raba wî bi wawê ne were. Dibe teqdîrî di halê ref'ê tenê de. Çunkî ya delaletî ser cem'iyetê dike. Delalet ser ref'ê bê nake. Wer gotine. İnşallah çêbû? Dûnen nesbî wel cerrî. Nesbe û cerre wer nê nikanê min. Ew li ser halê xwe ne. Tê divê divê re'eytu mislîmîye ve mertu bî mislîmîye ne were. Aha di her diya da jî. I'rab dibe teqdîrî di halê ref'ê tenê de, di halê nesbe û cerrê de kalê min i'rab lefzî ye. I'rab lefzî ye. Loma wî jî got dûnen nesbî wel cerrî. Bû ne di halê nesbe û cerrê de. Çêbû înşeallah. Nehu caenî muslîmîye. Tê melûm e di serfê de gelek caran me gotiye me tev xwendiye. Me xwendiye. Em dê muslîmîye, muslîmûye, muslîmûyîye, muslîmûye, muslîmûne îyaye esas. Lê esil li ser înfîsalê ye. Teqdîr li ser înfîsalê. Muslîmûne îyaye. Dema hate îdafekirin bi bal demîrê ve ne were demîr bû muttesil. Demîr bû muttesil nûn di îdafê çû. Nûn di îdafê çû bû muslîmûye. İjtemaetil vav vel ya fi kelimetin vahidetin. Erê, çimkî mudaf û mudaf îleyhî helek demîra muttesil be, ew wek cuz'ekî ji ma ittesele bihî ye. Ne were kalê min. E ma la yubteda. Lê demîra ew ku îbtîda pê nayê kirin. Îhtiyaciyayê bal ew kî va heye. Ê dê me wek cuz bîye wek cuz'ekî jê. Te dê heta di fi'lê de no em dê derebte. Derebte. Tê eslê wê derebe ye. Te ji bo tê ku bîye wekî cuzekî ji kelîmê te bigota derebete weça çar hereke li pey hev dihatin. Fîma huwe kel kelîmetil wahîdetî dibê. Were ye. Ji bo xatirê ku çar hereke li pey hev neyên tu radibî ma qeblê tê sakin dikî. Ê di vir de jî eynî were. Ji bo ku wek kelîmekî wahîde ye loma tu dibê îctemaetil vaw wel yaw Fî kelîmetîn wahîdetîn we subiqet îhdahuma bîssukûn qulibetil wawu yaen bû muslîmûyye. Şertê îdgamê mewcûd û me dam kir bû muslîmûyye. Me dema mîmê bedel kir kesre ji bo mucaneseta bi yê re ya ji bo muhafaza yê yanî lîtesihel ya'u yanî liella tenqelibe wawen çunkî ew yêya ku ma qeblê medmûm be tedî qelb tê qelba wê tê kirin bû wawê. A ji bo ku neyê qelbkirin, sehîh bimîne, em tînin dema mîmê bedel dikin bi kesre, dibê dibe muslîmîye. Muslîmîye. Hate fehmkirin. Loma ew jî dibe çi? Hema eslê dawî dibêje. Dibe fe inne eslehu muslîmûye bi siqûtî nûnî bil îdafetî. Tê weka ku me çêkir. Ne were îşlema wê. A îca hinek alima gotiye erê dibe divê qale el-Fadilul Hindî inne teleffuz el-i'rabi fi muslimiyye ba'de el-i'lali muteazzirun. Tê piştî ku tu i'lal têx yekê wek me çêkir îdî teleffuza bi i'rabê muteazzir e ne mustesqel e jî. Belkî muteazzir e. Ve qeblehu mustesqelun. Di berî i'lalê da be. Binê çiqasa xweş çêkir. Ev ya pil hesabê min jî tê. Berî i'lalê giran e. Giran tê erd kirin. Di piştî i'lalê da dibe ji qismê muteazzir. Binê di vir de hem îstîsqal tabî cîhet aîdê ne. Hem jî teazzur. Xweş e ne xweş e. Loma dibê Qale el-Fadilul Hindî İnne teleffuz el-i'rabi fi muslimiyye ba'de el-i'lali muteazzirun. Muteazzir e dibe ji wî qismî. Ve qeblehu mustesqelun. Oldu bavo. Kema fi asen dibê. Lakinne el-muessire fi t-teqdiri fi asen ma ba'de el-i'lali ma ba'de el-i'lali min et-teazzur dê piştî ku te i'lal xistê. Esewun te qelba wawê kir bi elîfê ê elîf îdî qebûla herekê li xwe nake. Çêbû we fî muslîmiye ma qeblehu min el-îstisqal. Tê berî i'lalê kalê min. Çimkî li enne i'rabehu bil wawî we thiqelehu tê giraniya wî i'raba wî bi wawê dibe yucibu teqdîreha dixwaze teqdîra i'rabê. Feqet bi xilafê esen Dibe fe inne i'rabehu bil hereketi ve thiqelehu yucibu ibdalel harfi. Ew wacib dêle ku em herfê îbdal bikin lel îskane ve teqdîrel hereketî. Wacib nadêre îskana herfê û teqdîra herekê tê de kalê bin. Ev ê teşxîsa. Wele gelek cara te dî Ebdulxefûr Hinkî di ber Fadilê Hindî de davêje, Rahîmehumallahu Teala, lê belê a di vir de înaniya we hebe, gotina Fadilê Hindî eyn bîna te dî tiştê bi mor be yanî. Vê îslaq îmzelî. Eyn werê ha, yanî pirî xweş. Çêbû înşeallah. Erê erê. Di îcar bê feşte me el waw wel yaw tê waw yê bi hev ra top bûn. Yanî fî kelîmetîn. Ya jî fî ma huwe kel kelîmetîl wahîdetîn. We sabiqu minhuma sakînun. Sabiq ji wan jî sakin e. Doğru. Qaîde jî tedî wer dibêje. Ê fenqelebet wawu ya en. Qelba wawê hate kirin bigê. Ê we udghimet il yaw fil ya. Û we kusîre ma qebl il yayî. Tê ma qeblê yê jî meksûr bû. Ê ma li wê de çi? Çi ma çi nema? Dibê felem yebqe alametu ref'i letî hiyel waw fil lef. Ê baqî nema. Ew alametê ref'ê Ew elametê ref'ê ku waw bû te dî, ku waw bû ne? Lê xusûsa wawê ye kalê. Binê di vir de yek kare bibêje ew yê jî bedelê wawê ye. Tey bedelê tişt hebe wek waw jî hebe. Îja nexêr em dibên xusûsa wawê ye kalê min. Çêbû? Xusûsa wawê ye elametê ê ref'ê. Ne ew tiştê ku bibe bedel ji pêş ve, ku ya ye. Ne ya ye birayê min. A, felem yebqe alametu ref'î, elametê ref'ê nema, elletî ku hiyel waw, ew elametê ku waw e kalê, xusûsiyeta wawê ye, fil lefz di lefza nema. Ê piştî ku nema, fesare çi? Fesare l-i'rabu halete ref'î teqdîrîye. I'rab halê ref'ê de bû teqdîrî. Di halê ref'ê de bû teqdîrî. Ê we zalîke dibe. Liimtina'i en yekûne l-ya'u l-munqelibetu an l-wawi bedelen anha fi d-delaletî. Ji bo ku mumteni e ew ya ku min qelibê ji wawê lê wawê me qelba wê kiribû biyê ku ve bedel ji pêş wawê ve di delaleta li ser ref'ekê. Lê me got elamet li ser ref'ê yanî. Bû kema cu'ilet divê kesretu cem'il muennesî salimî bedelen anil fethetî. Çunkî ne ewha ye divê, mumteni e. Çunkî li enne zaile bil i'lalî fî hukmî thabitî ne. Ne ê felew cu'ile el ya'u bedelen anha lekane li kelîmetin wahidetin i'rabanî. Ew ê du i'rab hebin, lefzîyun we teqdîrîyun. Feqet bi xîlafî fethatil cem feinna geyru thabitetin teqdîren. Ev ya dîsa larî vê tehlîla hanê dike roniya çavê min. Çêbû înşeallah. Ê fesar el i'rabu halet el ref'î teqdîriyen. Bû teqdîrî birarê ezîz. Îca me halê nesbê û cerrê çawa ye dirûba wî? Got bi xîlafî haleteyn nesbî wel cerrî. Tê haleteyn nesbî wel cerrî. Ew jî haleteynî bû. Tê ku hate îdafekirin nûn di îdafê çû. Çimkî nûn înfîsalê dixwaze, înfîsala kelîma ji hev. Îdafe îttîsalê dixwaze. A got bi xîlafî haleteyn nesbî wel cerrî. Bi xîlafa halê nesb û cerrî. Çimkî fe innel îdgame la yuxricul yae an heqîqetiha. He? Îdgam, îdgam, e, e, yê ji heqîqeta wê dernaxe kalê min. Yê ji yatî dernaxe kalê min. Çêbû? Çimkî fe innel ya el muddeğemete, o dikarî bêjî el mudğemete, eyda, eyda yaun. Dê a ku mudğem ya muddeğem wek a muddeğemu fîhî ew jî ya e kalê bin. İnşallah çêbû. Ê ve qed yekûnul i'rabu bil hurûfi teqdîriyen fil ehwali selasî tevî ev ya îxtîlafek mezin hebû tê de. Îxtîlafek mezin hebû tê de. Qaîdê viya jî ev e. Kullê êwî mayê ku herfa i'rabê tê de medde be, herfa i'rabê tê de medde be, murad ji meddê elîf û waw û ya û leqay sakinekî di piştî xwe re be. Qaîde tê de ev ne? Me got kullê wan kelîmê dedî ku herfa i'rabê tê de elîf, waw ya yê be û li evana leqayî Herfekî sakin bi. A murad ji ê ku divê i'rab di temamê hala de teqdîrî ye ev ya tê de qest kirin kalê. İnşallah çêbû? Ve qed yekûnu l-i'rabu bil hurûfi teqdîriyen fil ehwali selasî fî mîslî hê ku divê fî mîslî jê wer tê fehm kirin. Wek qaîdê ku me got. Caenî ebil qewmî. Ebil qewmî. Binê lamil fi'l wawe ne rastî sakinê hatî. Sakinê di pişt xwe re. Ebul qewmî. Ve re'eytu ebel qewmî. Herfa meddê tê di vir de elîf e. Ebel qewmî. Ve mertu ebî ebil qewmî. Herfa meddê ya rast ev teva da jî rastî sakinê hatine. Çima îca i'rab di tevî de teqdîrî ye? Got fe innehu şe'nu hal. Lemma seqata herful hurufil i'rabi anil lefzî. Tê çi wexta ku saqit bûn hurûfê i'rabê ji lefz di lefzen de saqit bû. Lê saqit ana te em telefuz bi wan waw yê û elîfê dikin? Naxêr. Çima saqit bû? Bi iltîqayê sakînê. Hî bi sebeb iltîqa sakînê de. Lê rastî sakinê piştî xwe hat. Elîf lama el qewm Ê lem yebqel i'rabu lefzen, tê i'rab nema lefzî, i'rab nema lefzî, bel sare teqdîriyen. Temam kalê min. Belkî geriya i'rab tê de teqdîrî. I'rab bo geriya teqdîrî kalê min. Ev ya heta vira fehm bû inşallah. Aha. De îca te dî me heta na em behsa i'raba teqdîrî. Ew i'raba teqdîrî jî me got ya lîl teezzur ya lîl îstisqa. Ê teezzur Ew sirf xasê bi i'raba bi herekat e, lê ê ku ji bo îstîthqal ew hem di herekata i'raba bi herekata de. Hem di i'raba bi hurûfa de. Îca te yî digot efradê a teqdîrî hindik in. Ê a lefzî pir in. Çima teqdîma a teqdîrî kir digot li ser a lefzî? Iletî me got. Ji bo xatirê ku paşiyê bêje wel lefzî û fî ma edahu. Ê lefzî ma edayê viya. Binê mesafe kurt kir. E. Got wel lefzî ey el i'rabul muteleffezu bihî. Ey el i'rabul muteleffezu bihî. Ew i'raba ku teleffuz pê tê kirin. Ew i'raba ku teleffuz pê tê kirin. İnşallah çêbû. Ade wel lefzî fî ma edahu. Fî ma edahu. Fî ma edel mezkûr yanî. Fî ma edel mezkûre. İnşallah çêbû. Fî ma eda ma zukîre. Fî ma edahu yani fî eda fî ma eda ma zukîre. Çünkü ege deme demîra edahu mufred anî. Demê raci'e bal gere tesrî banîna. Çünkü du qısım derbas bû. Ê istisqal û ê ji teezzur. A îja ku mufred anî deme demê raci'e bal ma zukîre. Ê ew ma zukîre jî tey du qism in. Ê ji bo teezzur ê ji bo istisqal. Çêbû inşallah. Lê di ma edayê mezkûrê de. Îca mîsal werdan gotê wek Zeydun, Delwun, Zebiyun, Kursiyun, Rîcalun, Mislîmatin, Ehmedin, Mesacîde û Qadin he di halê nesbê de. Esmayê sîtte û musenna û wesaîr. Çêbû kalê min. Îca dibê lê Fîma eda ma zukîre mîmma ew ma zukîre çi jî mîmma beyana mayê dike. Mîmma teezzere fîhîl i'rabu ew istusqîle. Hûn nebe istesqele dîsa. Ew istusqîle. Ew mayê ku muteezzir be tê de. Teezzur mena memnû yanî. E yan jî giran bê edkirin. İnşallah çêbû? Yan jî giran bê hesabkirin. Te dê îca di vir de got fî ma eda û yanî fî ma eda ma dikîrê. Te bi yanî anî tefsîr kir. Îca dê her wekî cewaba sualekî muqedder e. Tê ku yek bê gotin ma edayê a lefzî di du ciya de heye ne were. Munasib ew bû ku bigota ma eda huma. Kurtê wî he kurtê wî ku got ma dikîre Îfrada demîrê, bi îfrada demîrê, bi îtîbara madukîre kalê min ji bo îxtîsar ev ya jî şaî e, yaygin e di nava temamê ewa de kalê min. Înşallah çêbû. Kurtê wî qaîdekê heye gelî biradera. Gavê ku merce pir bin, muteedid bin, demîr raci'ê bal va be, bal wan va be, erê usûlen Ku raci'ê bi bal ma zikîre ma bi kalê. Ê ew ma zikîre dibe şemsî ji teva re şamilî ser teva tê. Hate fehm kirin. Ê welemma ê zekere fî tefsîlîl mu'rebî el munsarife ve geyr el munsarifî. Tey tefsîla mu'rebê de hem qala munsarifê kir û a geyrê munsarifê. Tey got ê eraba bi herekata Bi temamê herekata mesela di munsarifê de ne. Caenî Zeydun, reeytu Zeyden, merertu bî Zeydin. Qal kir. Û ê îraba bi ba'dê herekata jî got weka geyrê munsarifê, Ehmede. Tê di wir de derbas bû. Û wekane geyrul munsarifî eqelle minel munsarifî. Û ê geyrê munsarif eqeltirê ji ê munsarifê. Efradî wî hindiktir. Ne were kalê min. Ema şertê wî bêtir in. Ne were. Şert û illetê wî bêtir in. Êk ma fîhî illetanî min el ilelî tis'î. Ne were. Êca divê kullema kane şey û eksere şurûten kane eqelle efraden. Tişt çiqasa, ev qaîdekî kullî ha. Kullema kane şey û eksere şurûten Yekûnu eqelle efraden. Efradê wî hindik. Eynen behsa te tu hafizî melek keran. Di çêleka Benî Îsraîlî ya. Tê qetîl yek ji wan hatibû kuştin nizanbûn qatil kî ye. Hezretî hatin ba Hezretî Mûsa, ala nebîna we aleyh efdelus selatî we selam, tê Hezretî Mûsa got herin he çêlekî bînin, şerjê bikin, perçekî wî û ê meytê me li hev xin, ew ê meyt sax bibe, ew ê î'tîraf bike, tedî ew ê qatilê xwe bibêje. Îca her carê çûn û hatin got çêlekî çawa? Çiqas sual kirin ewsaf tedî zêde bûn ma ku di dinyayê de çêlekî tenê ew jî li ba hinik yetî bû. Erê qurban. Yanî tişt şertê wî ku pir bin he efradê wî dibin hindik kane. Ê xeyrê munsarifê jî şertê wî pir in. E ji munsarifê ê weça efradê wî jî hindik in. Ne were. Ê bo hindik A êwe bi me'rîfetîhî jî bi me'rîfeta xeyrê munsarifî yu'raful munsarîfu. Tê munsarif tê zanîn. İnşallah çêbû. Munsarif jî tê zanîn. E ala qiyasil i'rabî teqdîrî we lefzî ne. Di vir de jî li ser qiyasa wî. Tê digot i'raba teqdîrî hindik in. A lefzî pir in. E a teqdîrî me teqdîm kir Gavê me a teqdîrî beyan kir, êdî me bêje ma edayê wî a lefzî ye, te dî hem kurtî çêdibe û a lefzî jî pê tê fehmkirin. Eyn qiyasa li ser got. Bû ala qiyas el-i'rabî teqdîrî wel lefzî. Îdî errefe geyre el-munsarifî anî musennifê tarîfa Xeyrê munsarifê kir û wektefa bi tarîfî feqal. Îktîfa kir bi tarîfa wî. Binê roniya çavê min behsa mu'rebê de tê bîra wê. Behsa mu'rebê de tarîfa mu'rebê de got el murekkebu lezî lem yuşbih mebniyel eslî. Tê divê çima wê çax? Digot çima udûr kir ji tarîfa cumhûrê? Got ma yextelîfu axirû bi îxtîlafil ewamilî. Teyî digot ev hukm e. Ev hukmek ji ehkamê mu'erebê ye. Erê û gavê ku em viya bikin tarîf, te dî naskirina mu'erefê mewqûfê li ser tarîfê ye. Ê tarîf jî bibe hukmek ji ehkamê wî. Te dî wê çaxê digot dewr lazim tê. Teqedduma şey'ê ser nefsa şey'ê lazim tê. Di duminê dewrê de ya ne di duminê dewrê de wê çaxê me îzah kir, beyan kir ne? Ê di vir de jî eynî zeman. Anî çawa kir? Ji tarîfa nuhata ji munsarifê û ji munsarifê re özellikle. Tedî munsarif digot çi? Ma yedxuluhu el harekatu selasu. Ma yedxul. İca ê geyrê munsarifê dî got çi? Ê geyrê munsarifê jî ma yumna'u minhu el cerru ve tenvînu. Di şermoniyê de jî were tarîf nedikir. Digot geyrê munsarifê ma yumna'u minhu'l cerru ve tenvînu. Halkî ev men'a cerre û tenvînê jî ji ehkamê wî ne. Eynen wekî behsa mu'rebê ji vê tarîfê udûl kir, bi bal tarîfekî din va, got çi? Got geyrê munsarifî ma fîhî illetanî Ne min ilelî min tis'in ne min ilelîn tis'in. Anî were tarîf kir. Çêbû? Ev cerre û tenvîn men'a jê dibe hukmek ji ehkamê xeyrê munsarifê roliya çavê min. Tamam. Heqîqeten İbn Hacib rahimehullah gelek mudeqiq bûye ha. Mula kûr fikiriye. Mulaheza her tiştî zêde kiriye. Îca rehma Xweda li teva be, Xwedê meqamê teva alî bike, em deyndar in ji teva re, em daîma gere wan ji bîr bînin, daîma dua ji wan re bikin, he? Belkî bi xêra wê dua û ewê jî tişkî xêr bi ser me de jî bibare. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.